Dilşêr Bêwar nivîsî, Kêra Kalanî. Pelên daran dikin zer bibin. Pişta mel dara sedsalî ya darçinarê ye. Lodeke ji qalikên gûzan li ber dara me piştaye cî li xwe xweş kiriye. Mijeke tenik daristana ku di bînahiya me de raxistî dorpêç kiriye. Heşt gûzan ji çenteyê xwe dertîne. Sê gûzan dirêjê min dike. Sê heba jî datîne ser kevirê kêleka xwe. Ewila ewil her du gûzê mayî dişikîne. Piştî ê min dibe kakil ji qalikan xilas bûne. Bi kêf li hirço kûçikê li kêleka wî rûniştiye. Vedigere. Destê xwe li serê digerîne. Wexta kefa destê xwe li ber hirço vedike, hirço bi derbek de kakilan li ser ziman digerîne. Ez li gûzê xwe, ew li para xwe vedigere. Dema dixwazim ez jî bi kakilê gûzek tehma devkê hirço xweş bikim dibêje. Na ji du gûzan zêde bixwe, bi vijikê dikeve. Piştî em xurîniya xwe bi kakilên gûzan dişikînin, pakîta cixarê çenteyê li kêleka xwe derdixe. Cixareya qûnsor di nava lêvên xwe de bi cî dike. Wextê titûna di nav tiliyê min de dibîne, destê xwe tevî qûnsorek di nîvê rê de dibe bîrîka xwe. Hesteyê di nav tiliyan de çend çîkan ji xwe berdide. Lebat bi mirûzê wî yê tirs dikeve, dibêm. Te got çi? Dengê xwe qasî bibihîzim bilind dike û dibê, Qet. Min bi şirîn dibêm, Kuro kes li dora me tune. Bê minet bayê li ber te ketiye berde. Ez di çilka xwînê nim. Êja dilê te rehet bû? Bi tîqetîq dikenim. Bi çavên beloq li min mêze dike. Berê cixareya wî dû re ya xwe pê dixim. Bi çend gotinên kurt sedemê tîqîna xwe jê re dibêjim. Mû ji rûyê wî naleqe. Qederek bêdeng temaşe dikim. Li dûyê ku ji nav lêv û firnikên me dikişe û tev lê mija tenik dibe. Wekî ku pişta xwe bi darê bide xurîn. Çend caran lebat pê dikeve. Şewqeyê li serî dikişîne nava çavê xwe. Bi dirêjkirina lingan re di ber xwe de dimizmice. Bi agirê cixareya di dest de agir bi qonsoreke din dixe. Gurma dawî li qonsora li ber xilasbûnê dixe. Qonsorê di nav axê de ditefîne. Lingê dirêjkirî dikişîne ber xwe çarmêkî rûtinê. Şewqe ji nav çavên xwe radike. Xwêdana li eniyê xwe pa dike. Çavên melûl berî didin nav mijê. Bi dengeke bilind ê şewat re mija hundirê xwe ya serî li gerandiye bi kilama dengmij Resoya bi navê Evdil re di ser mija heyî re row dike. Xwe li hêsirên wî yên li ser dêman diteyîsîn nakim xwedî. Bi xilasbûna kilamê re agir bi du cixareyan dixim. Bê ku îtiraz bike titûna di nav lêvên wî de bi cî dikim. Wexta gulma dawî li titûnê xist bi pirqînî got, De rabe ser xwe, ma deng nayê te xwişîn bi ava çayê ket. Xwişîna çi halê çi, qey te li hiş xistiye, rêya saetek em ji koxa te dûr in. Dinya xera be îdî ez nikarim bimeşim. Law hûn şeherlî çiqas zor in. Ser û bin em heşt kîlometre meşiyan. Ez û hirçik du sal e dev ji rojê biqere me deqeyek jî ji xwe şaş nekiriye. Her ro heman saet û heman deqeyê di heman rê de dimeşin. Hew em rêya pênc deqan ji mal dûr in. Derabe heta tu avek li xwe bikî ez ê taştiyekî çiyayî li ber te raxim. Xaniyê lê dima li ser devê kendaleke li lêva deryayê ava bibû. Navbera xaniyê wî û malên herî niz deh kîlometre hebû. Heta min xwe şûşt wî sifreyeke bi dilê xwe li nav baxçeyê ku bi her cure darê mêweyan xemilî rast kiribû. Wexta ez nêzî sifreyê bûm min bi ken got, Wele tu li perê cinetê ketî. Erê bavo erê. Dengê daholê ji dûr ve xweş tê. Nalîn û zarîna pêlan bilind dibe di şevên zivistanê de dine ca meriya. Di sala ewil de a min kişand her Xwedê dizane. Hela wê mistokê têlefon deyne Xwedê ji te razî. Dinya di cihek de nare. Pişta wî berê min li deryayê em li ser sifrê rûniştin. Bi fitîniyeke ji nav lêvîn wî pekiyayî re hirço li ser kursiyê kêleka wî cî li xwe xweş kir. Mîna dayikek dergûşa xwe xwedî bike, cûtikek nan dihavêt devê xwe, cûtiyek jî didiavêt devê hirço. Bêdengiya me û hawîrdorê ez zêvêr kirim. Hê destê min neçûbû têlefonê hişk bi destê min girt û got xwarina xwe bixwe, êdî min hew xwe ragirt. Di ber xwe de mizicî, pariya di devê xwe de daqurtand û got, Tu jehrê dixwazî lê xema nexwe, bi qehweyê re heta tu têr bibî ez ê li ber te ro bikim, niha heta dikarî zik têr bike. Di serî de bibêjim, pirs tune ne, hebin jî wê bersiv tune bin. Wexta Delal nexweşxaneyê bû tê bîra te, ne? Em 40 ro û 40 şevî li wê zindanê man. Haya we gişta jî ji rewşê hebû, lê hûn bibûn kevirê bin avê. 24 saetên min li nexweşxaneyê dibihurîn. Ji xeynê derdora min her kes li cem me bû. Heta meheyek jî mam li ser piyan. Pê re pê re kenê xwe bi xwe li min peyda bû. Saeta min li cî lê wî kenê ji nişke ve serî li xwe bilind kiribû, kezeba min kiribû destê min. Newirîbûm ji bo kişandina cixareyê ji odê derkevim. Çer diçûm li ber dîwarê min ji xwe re kiribûn war mîrata ken heta hêsir bi çavê min nexista dev ji min bernedida. Şevek ji şevan bi dengê telefonê ji cihê xwe hilpekiyam. Delal di xewa kûr de bû, min yekser telefon bêdeng kir û berî da der. Wexta çavê min bi saetê ket qudûm li min şikiyan. Saet sisê û nîvê şevê. Ji qatê pêncan min xwe berda xwarê, li ber derî li têla hatî vegeriyam. Bi bihîstina bi şaşî destê min li têlê ketiye re bêhna min hat ber min. Li cihê cî rûniştim, wekî her car min agir bi cixareyê xist. Li vegerê wexta di ber ewlekarên Nexweşxanê re bihurîm deng bi mêrikek ket ji ewlekar re got, Morg li kêjan alî ye? Bi bîstina peyva morgê re ez çawa li esensorê siwar bûm û çawa çûm jor nizanim. Hew min dî li ber derê odê me. Hêdîka min derî vekir, bi gavên giran ketim odê. Ji bilî kulpîna dilê min ode di nava bêdengiyê de bû. Cirkî delal ketibû nexweşxanê xurexur lê peyda bibû û şans îşev jî deng jê biliyabû. Min xwe di ser de xwar kir, na deng tune, bi destên cirîfokî min lembeya li ber serî vêxist, erê min her du çavan dît waye nefes dide. Xwarî erdê bûm û dest li ser û çavê min vegeriyan. A wê çaxê min biryar da li we kevirên bin avê vegerim. Çavê xwe bigirim û devê xwe vekim. Min wisa jî kir. Dengê dawiya piştê nîvroyê bû kêra kalanî. Tu carî bi derbek wiha bêbext re rû bi rû nemabûm. Ew jî bû sedem kumê xwe daynim ber xwe. Na na tu kesî sûcdar nakim. Xweş dizanim sûcdar safîktiya di nava min de ye. Helbet dizanim têkiliyên însanan li gor berjewendiyan dimeşin. Heta ava wan di cowek de herikî li cem hev in. Heyat gelek rê û dirba li ber mera vedike û gelek deriyan digre û vedike. Em miletek bindest in. Gelekî normal e jî bi dehan cureyan nexweşî li me peyda bibin. Pere mal û milk ji her kesî re lazim in. Naxêr, merû nikare nabe li her bayê bireqise. Lê bîr û bawerî, dostî û hevaltiyê carê derb xwar. Êdî tu miriyê gorê yî. Netirse, min heş neavîtiye. Derûniya min gelekî jî baş e. Êdî tu tiştî navêm nav dilê xwe û yên di dil de jî derdikim. Ew kî bû nayê bîra min digo, hewil bide bi gelek însanî re hevnas be, ji kêm însanan hez bike û baweriya xwe bi tu însanê neyne. Na na, bêbawerî nabe, ez nikarim bi wî hawî bijîm. Belkî rast jî gotiye, lê bila ji min dûr be. Dizanim çima li vir im bi hirço re. Bes min ta derzî re kir û êdî nakim jî. Lê vê jî bizane, li pişta xwe çikandî me, kêrek im, kalanî me, terkek im, spîsar im.